Hevdemê destpêkirina werzê çînîna genim li navçeya Cezîra Rojavayê Kurdistanê şewitandin û şewata zevî û berheman bi astekî bilind berfireh bûye. Rêveberiya çandiniyê ya rejimê li Hesekê ragihand ku ji destpêka Çînînê ve ta niha 18,100 donim rastî ziyanê hatiye ku piraniya wê ji berhemê cihêye. Roja 29 vê mehê ve bi hezaran hektar ji berhemên genim û cih li gundewarê navçeya Tirbespiye ya Rojavayê Kurdistanê rastî şewatê û ziyanê hatine. Welatiyekî xelkê wê deverê ku nexwest navê wî were eşkerekirin ji arkê re dazanîn ku agir ji jêdernê nenaz girte berhemên çandiniyê yê gundê Farsûk li nêzîkî devera Tilmarûf û ew agir gihişte berhemên gundên Damercê, El-Abtex, El-Foqanî, El-Ziyaba, Bizûne, Ezam Herîth û Cefar, El-Naim û hîn jî agir li wê navçeyê berdewam e. Li ser şewata zeviyan û li gorî amarnê fermî ku 2500 donim vê navçeyê Tilbirak û 2000 donim li navçeya Xişman û 4600 donim li navçeya Tilhemîs ya gundewarê başûrê bajarê Qamişlo ji ber şewatê rastî ziyanê hatine. Li seranserî Cezîrê 4065 û 605 hektar bi genim îsal hatiye çandin û rejimê ragihandiye ku ji yekê Hezêranê de deriyê proseyê wergirtina genim li navendên ku rejimê destnîşan kiriye dest pê bike. Ji bo wergirtina berhemê genim ji cotkaran jî li Rojavayê Kurdistanê peyadê nerxê kirîna 1 kîlo genim ji cotkaran bi 106 lêreyên Sûrî destnîşan kiriye ku di heman demê de jî 180 lêreyên Sûrî ji bo 1 kîlo genim destnîşan kiriye. Ango bi 25 lêreyên ji nerxên rejimê destnîşan kiriye erzantir e û ji ber wê yekê cotkar rastî gelek astengiyan mîna neguncavbûna nerxê kirîna genim û buhabûna teklîfeyên çandiniyê û aloziyên veguhestina berhemên xwe bû navendên kirînê tên.